Belê temaşevanên hêja ji nav Girê Spî Sozdar Smaîl çalakvan bi me re ye. Dem baş. Dem baş. Sozdar tu di nav Girê Spî de yî niha çi agahî li cem te hene, çi zanyarî li ser rewşa Girê Spî cem te heye? Belê bi rastî îro saet sehar ez derbasa nêv erdê Girê Spî nêv bajarê Girê Spî bûm. Hikûmeta Tirkiyê derê xwe sînor vekir ji miletê koçber re milet hemû milet ê ku dixwaze derbasa bajarê Girê Spî bê baş vegeriya bajêr. Niha bajar bi temahî rêzdar bûye. Milet vedigeriye bes rewşa însanî çêkî tune, xwarin tune, meselen av tune, kehrebe tune. Ji bo biçikî milet pir nava de vegeriye. Li aliya gundê Xirbê Girê Spî, Rojavê Girê Spî îro bi temahî rêzdar bûye. Yanî derî ji mabênê Kobanê heyanî Qamişlo derî bi temahî vebûye. Belê ta niha sozdar çiqas xelkê Girê Spî vegeriyane ser malê xwe? Li gor zanyariyên te. Gelekî hindik vegeriyane ji ber ku îro derî vebû. Milet nezanî lê rewşa bajarê Girê Spî hundirê Girê Spî ki çawa bibe ye. Ev dîsa dixwazin Ereb û Kurd û Ermenî hemû vegerin karekî bikin. Em hemû yek in. Yanî bajarê Girê Spî ne bes a Kurda tenê ye. Yanî ew venagerin gelekî hindik vedigerin ji bo çi? Ji ber rewşa bajêr ya ku em bêjin ti ti xizmetguzarî tê tune ne yan jê li ser sînor astengiya dibînin? Bi rastî ji ber ku av tune, kehrebe tune, xwarin tune ji bo vî ji bo vî tiştî niha kes vernageriye. Ez dibêjim ji bo hefteyekê hemû miletê ku koçber bû vegerin. Belê rewşa ewlehî çawa ye Sozdar niha şer li ku derê ye DAIŞ di ku dê de maye? Şer niha 40 kîlometrek derve derket dervê Girê Spî çû li aliya Serxeta Hesekê Helebê jî ketibû li bajarê Reqê bû. Gundê Heneysê temahî rêzdar bû şer li wê alî gelekî berdewam bû. Berê em herin li ser bajarokê Eyn Îsa çiqasî hêzên hevpeymaniyê hêzên hevbeş nêzîkî wê deverê ne. Şer li wê dê heye yan na? Li gor zanyariyên te. Belê gor zanaye şer heye û şer giran hûn heye gor agahî piştnameye ku bajarê Enêsê bi temamî rêzgar bûye niha li gund niha li aliya Sirrînê şer berdewam. Belê balafirên hevpeymaniyê ta niha û îro em bêjin çend cara li pêgihên DAIŞ dane? Bi rastî balafirên hevpeyman îro em gor em li bajarê Girê gor me balafirên pêgihên wan nehate xanê û me nedît yanî ez bawer nakim îro ku balafir hebin yanî. Belê Sozdar Smaîl di nav Girê Spî de, bajarokê Girê Spî de tu bi me re bûyî çalakvan gelek spas.